بەری سێ ڕۆژان زارۆکەکە کورد بناوێ ئەحمەد عەبدولباقی ڕەمۆ bi destê ciwanên şoreşger li bajarê Qamişlo tê revandin. Ehmedê 16 salî dema ji Înstîtuta Hanza li bajarê Qamişlo vedgere malê kadroyekî PKK bi navê Şerger dikeve devêriya wî da û jê re dibêje di heydê kewera em hev re herin Hewzê Avê an ku mesbehê ya nêzî Medînetü Şebab. Dema ew hevalê xwe dikevin Hewzê Avê da hevalê Şerger dergehê Hewzê Avê digirê ji hevalî rê dibêje tu here malê û Ehmed îro li ba me bê. Ev sê rojin û malbata Ehmed li hemû dergehên rêveberiya xwe ser dixin lê wan tu çareserkirin tu feyde nekirin. Ew ji wan re dibêjin çareserkirina berdana Ehmed di destê hevalê Şerger de ye. Ew çi bêje weke wî ye. Ew karî wî berdê û ew karî bihêle ew karî her tiştî bike. Lê vê gavê hevalê Şerger ne li vê de ye. Ez wek çalakvanekî Kurd û cîranê zaroka revandî diriya kanala Ak TV û Radyo Rêbaz ez bang li hemû miletên Rojavayê Kurdistanê dikim, li hemû rêxistinên mafên mirovan, rêxistinên mafên zarokan, rêxistinên civaka sivîl dikim ku ew li ser vî karê xerab yê ciwanên şoreşger bisekinin û piştevaniya malbata Ehmed bikin ta ku kurê wan were azadkirin û êdî besa ji ciwanên şoreşger re li ser van kiryarên xerab. İro Ehmed birin wê siva zarokê we jî bibin.